Têbiniyekê, weke rexneyekê ji rêveberên vê pêşangehê re dibêjim. Erebî li jor hatiye nivîsandin, Kurdî li jêr hatiye nivîsandin. Em li Hewlêrê ne, li Kurdistanê ne, divê Kurdî li jor be, Erebî li jêr be. Li hemû dinyayê ew heye yanî. Tu li Tirkiyê bî, Tirkî ye, piştre zimanê din tên. Li Almanya bî Doktor Ezzedîn, Almanî ye, piştre zimanê din tên. Tu li Fransa bî, Fransî ye, piştre vî yanî qanûn ev e. Mekanîzma vê vî karî ev e. Divê rêveberên pêşangehê jî yan jî kesên ku pêşangehê fînanse dikin, piştgiriyê dikin, divê Kurdî li pêş be piştre zimanê din werin. Erebî tê kîjan zimanê tê ferq ferq nake. Xwende xwendevanên Erebî jî yê Kurdî zêdetir in li Rojavayê Kurdistanê? Mixabin e. Ji ber wek me got yanî bi dehê sala Kurdî hatî çewisandin yanî heta niha jî ev meseleyê siyasî ku îro meselen bêjin zimanê Kurdî ne fermî ye. Zarokê xwe naşîn dibistanê kurdî, zanîngehên kurdî, bi rêveberî bi xwe gavê lê me. Tiştê herî sereke ew e ku kurd li ziman wekî tiştekî stratejîk nanerin. Yanî kurd kurdayetiya xwe û zimanê xwe bi hev nakin yek. Ji ber wê jî îro gelek sekreterê partiya gelek partiyên kurdî nizan du gotinên kurdî li ser hev bêjin, ne nizan bixwînin binivîsin kurdî. Rêbertiya vî gelî dikin nizan bixwînin binivîsin. Kontrol kek Abdullah, kontrol li ser pirtûkan heye. Yanî meselen naveroka pirtûkan Ku tê kontrol kirin li wê derê. Na, li Rojava na lê li Şamê hebe. Bi ana em wek weşanxane erê em li Rojava dît em Sûrî jî tên hesab kirin. Em nikarin li Şamê destûrê bigirin ji ber ku li Şamê berî pirtûk bê çapkirin divê li bê xwendin ya bi temamî red dibe yan jî tiştin jê tên avêtin. We qet hewl daye pirtûkên xwe li Şamê yan jî li Heleb çap bikin? Me pirsî lê destûrê nadin. Sûrî hîn destûrê nade pirtûkên Kurdî li Li çapxaneyên li Şamê, Helebê, Şamê mesela Helebê, Humsê hema were çapkirin. Doktor Ezedîn ez dixwazim vê bipirsim. Gelek kes di tirsa wê yekê de ne zarokên xwe naşînin dibistanên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dibêjin îtîraf pê nayê kirin. Tu bixwazî nexwazî ev dibe sedema wê yekê ku Kurdî lawaz bibe. Kurdî zeîf bibe, xelk girîngiyê bide zimanê Erebî weke. Nimûne, tu li ser vê yekê çi dibêjî? Wala tu eger tu ji min bipirsî heve karîseka mezin e. Ji ber ku eve bi helwesta neştimanperwerî ve girêdaye, bi helwesta welathezkirinê ve girêdaye. Madam li wê herêmê rêveberiyek heye, rêveberiyeka kurdî ye û rê daye xelkên dijî bi zimanê xwe bixwînin, dibê Ew rewşenbîrên me, siyasiyên me bibine bibine qidwe ji xelkê re, bibine nimûne ji bo xelkê re ku zarok dixwe bişîne dibistana di kurdî. Yanî Îtîraf pê neyê kirin jî ew meseleyeke din e. Ji ber ku rojek were dê îtîraf pê were kirin. Baş e eger vî meselen her her sal eger çeqas çend çend derçû hene em bêjin. Meselen li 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 herêmê dişên werine teîn kirin. Ez bawer nakim ku bi erebî bixwîne dê here li Şamê mensibekî werbigire. Ne wisa? Lê ev e tewîye lazim e. Yanê dibê hişyariyek lazim e ku em di malbatê de ser baxifin, di televîzyonê de ser baxifin, dibê ehzabên siyasî têkine programa xwe, îdara zatî dibê ser baxife, wezareta rewşenbîrî guhê xwe bidê. Divê em rê li vê bibirin. Bi rastî demokratî sînor hene. Demokratiyeke bê sînor ne demokratî ye, kaos e. Bikin mecbûrî yanî. Bike mecbûrî. Tu li vê herêmê dizî, me dibistan ji te re vekiriye. Tu zanî li Almanya dema ku yek ji mal maleke mala xwe ji taxekê dibe taxekê û ewa Wezareta Rewşenbîrî ya jî Îdara Rewşenbîrî dizane wî edrêsa xwe guhartiye ji malbatê re dinivîse dibêje zarokê xwe bişîne vê dibistanê. Sebe? Yani mebesta min çi ye? Xemxur e, xemê dixwe. Xwediyê welat hene. Xwediyê welat hene. Ji ber ku me li wê derê tu bixwazî nexwazî îdarek heye. Lê ew îdare erkê xwe hene û mafê xwe hene. Wek meselen camêrî got Û te jî cenabê te jî got hin hene rewşa wan a diravî zor xerab e. Rast e. Em li Kurdistanê rewşa serbixwatiya nivîskaran hinekî qels e. Hinekî hezabên siyasî yanî zextê li wan dikin. Ya tê bibî endamê ye ya malîkariya te nakin. Ev rewşeke zor xerab e. Lê divabû divabû Wezareta Rewşenbîrî li Rojavaya Kurdistanê fondeke wê hebûya. Meselen zor stranvanan me hene feqîra nan tune bixwin. Erê xizmetê pêşkeş dikin bes tu mûçe nînin. Yani ji wan re divê mûçeyek hebe bi kêmanî jiyana xwe berdewam bike. Çi nivîskar hebe, çi stranvan hebe, çi helbestvanek hebe divê dezgehek hebe hinekî mafê wan biparêze. Divê em li ser vê tiştî bixebitin û ji bo dibistanê jî divê bibe icbarî. Bi rastî ev dîtina min e. Eva ême Kurd em ne nicatperest in, em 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 nicatperwer in. Yanî em em xwe ser kesî re nabînin. Em dixwazin xizmeta miletê xwe bikin.